خوا دمeke dirêje haziriya konferansa Netewî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê werî li darxistin. Em dikarin bêjin amadekarî temam bûne. Hemê pirsgirêkên ku di riya em bêjin siyaseta Kurdî de dibûn pirsgirêk me bi hev re wek partiyên PNK, partiyên NKS, partiyên ji derveyê her du îtara gelekî civîn û xebat hate kirin ser esasê ku êdî ew pirsgirêk nemîne ji bo wê jî gelek cihara de konferansê netewî dereng dihate darxistin. Ji bo wê jî em gelê xwe bi taybet partiyên siyasî em me xwestine ji bo ku bi wê rojê de ew jî hazir bin Tifaka Kurdî bi hemû herekatê Kurdî rêxistinên Kurdî re werin çêkirin. Wê konferansekî bi 300 kesa delegayê wê hazir bibin. Ew jî partiyên siyasî ne, civaka sivîl e, rêxistin û tevgerên jin in, ê ciwanan e. Her wiha saziyên ku di şoreşê de ket danîn, bedel danîn wê têde hazir bibin. Em dixwazin di wê konferansê de nêrîna Kurdî bikine yek.